Zarokê Şehîd Ebdirehman Şêx Hesen e, Novî min Cûdî Şêx Hesen e, opî min û bavkî min û cidî min şehîd bîn, em jî heqê xwe dixwazin. Ez jî Mihemed Emîr im, lewî Şehîd Ebdirehman, bavkî min û opî min û cidiyê min şehîd kirin, em jî heqê xwe dixwazin. Ez Fata Şêx Henên im ji Efrîn. Malbata Şêxler a. Navê min Zînet Şêx Mehmû e. Navê bavkê min Hec Xalit e. Aîla me Şêx Nehsen e. Em ji malbatek xanedan û mezin in. Wiha qasan sal in e me nizanî da nidûyî me da. Û sê şehîd ji me kuştin, kurê min, du kurê min û zilamê min kuştin. Hicûmî ser me kirin saet 12 şevê. 2012 çarî hefta. Ji bo çi hicûmî me kirin û em kirin bin miseyterê, ji bo rêya Barzaniyê nemir. Digotin hûn di vê rêya şaş de derin. Da çêhenan kuştine li ser xêne ji banî de avêtin erdê. Û em malbatek Şêxler a, malbata me diyar e di nav alemê de li Efrînê di nav 366 gunda de aîla me bêliyê merûf e, xiya ye diyar e. Salê ji salê heftê de ji salê heftê de me xebat kirî bi şoreşê re bi Barzaniyê Nemir re yanê em di rêya wî de ne û şora me a wî ye. Em li dû Barzaniyê Nemir ne. Wê çaxê jî me du şehîdan navê apê min Şêx Mehme Şêx Nesan e û ku navê kurê wî Şêx Mihdîn Şêx Nesan e. Ew bavê şeş zaroka bî, hîn zarokê wî biçûk bîn li şûna wî man. Hîn wê gavê de di wê çaxê de mixetet li serê me dînan û rejîmê da dû me rejîma Be'es. Û di 74 a de Emîn Şêx Gulîn ew jî girtin zîndanê de. Û heşt sala di bin di hepsê de hêştin cem xwe de. Û tezîb û lêdan û virda wî de heya tu dibê bes. 2004 a 2004 a Ehdasê Qamîşlo kurê min Ebdirehman jî hat girtin û xistin zîndanê de. Di zîndanê de lê didan, diranê wî gî penser rakiribî. Digotin ka bila Berezanî were we xilas ke. Hûn Kurdistanê dixwazin, Kurdistan nîne. Li Sûriyê Kurdistan nîne, digot diranê wî penser rakirin û digot bila Berezanî were we xilas ke. 2012 vê carê mixeteta PKK û PYD'ê bî. Li serê me reş gerandin. Dan bî me heya gihîştin nuqta xwe û bi me Efrîn tirsandin, bi me milet tirsandin. Destpêkê êriş gund kirin. Li dûr gundê me giş tewiqandin ji bo Doktor Haşim. Doktor Haşim xwe veşart mala xalê wî de xwe veşartibî û dûr gundê me gi tewiqandin ji bo Doktor Haşim. Piştî wê çend roja mixetet çêkirin êrişî mala me kirin. Saet 12 bi şevê hicûma me hanîn. Hicûm anîn bi ne ne bi ne bi deha û ne bi panzdeha û ne bi sedî û ne bi hezara. Bi dehe hezara hicûm mala me kirin. Kurê min mezin, kurê min mezin û Şêx Henan di mal de şehîd bûn û Nûridîn derket ji derve xwe selimand. Ê Nûridîn yanê heya ez xweş im li dinyayê ji bîra min naçe. Li eno mêxî ji ji çiqas santîm ku di serê wî de bî mêx kiribî serê Nûridîn de. Û heva êsîr hat girtin xwe teslîm kir. Ê êsîr natê kuştin. Çi tezîb li dinyayê hebî bi Nûridîn kiribîn. Diranê wî rakiribîn, çavê wî rakiribîn, bêvila wî qut kiribîn. Yanî hemû tezîb pê kiribîn. Hepsa reş li Reco, hepsa reş li Reco, hepsa reş li Reco bi malbata me Şêxlera hat vekirin. 27 kes ji malbata me Şêxlera. Şêx Hesen, Şêx Nesan, Şêx Ehmed, hevna ji malbatê me 27 kes ji malbata Şêx Mehem hatin girtin li hepsa Reş li Reco bi me vekirin. A dudiyê a dudiyê 15 kesî din hew jî dost û ehbabê me bûn û hevalê me bûn û hijme dikirin û vir da wî da hew jî 15 kes kirin bin îşkencedê û li Reco tezîb û lêdan û xirapî pê kirin. Û em fedlê Mesûd Berezanî Serok Mesûd Berezanî ji bîr nakin li eno nêşt ew komkuji berfireh bibe û li Eşrefiyê li mala gel dîraset çêkirin êkê malbata me 12 kesî din êkê îdam kirin emrî 12 kesa ê kuştinê hat. Ev Serok Mesûd nêşt kuştin berfireh bibe û em fedlî Serok Mesûd ji bîr nakin heya em xweş in. Heye li Kurdiyê li Ulye rûnişt û vê gotina kir. Nêşt komkuji berfireh bibe. Yanî heya ez xweş im ez ayînê Nûridîn ji bîr nakim. Nûridîn xwe seliman û Nûrî di bin tezîbê de hat kuştin û çi tezîb hebî li dinyayê pê kiribîn. Gi goştê wî bi pense rakiribîn. Laşê wî gî bi pense qut kirin. Û ê doktor Haşêm bi zat Ustaz Şêx Şêx Evdî ewa heya niha li Hewlêrê ye, nikanê li ser xwarûnê xwarinê bixwe. Qandî lê dan. Xezûrê min, xezûrê min emrê wî 95 sal bîn. Gava digot ez kê herim tuwaletê, ez kê herim ji derve, digot bi xwe de we bike. Nedêştin here tuwaletê bi xwe de haşa pîs dikir û mîs dikir. Û dahê gi meselen ketin mala me de ne şev saet 12 kêm ribik bî. Heya sibê şer berdewam bî. Û em di ser xaniyê me re em çûn ketin dev cîrana mala Ezedîn Mûse. Me baz da em derketin ji derve. Em tirsîn mal tiji bû. Em çûn ketin mala Ezedîn de. Heya sibê şer berdewam bî. Cimî mala Şêx Henîf jî kirin, dûr mala wan jî gi dûrpêç kirin. Mala bavê min li xarê ye, li cem erdê bazarê ye. Dûr mala wana gişa bi dûrpêç kirin. Ey merîkî me, aîlê me li ku bî? Dûr mala wana tewiqandin, nehiştin kes ji derkevê ji derva. Çûn metbeha malê Ezedîn li Sînaa. Ew jî şewitandin. Traktora Loyê Opî Şêx Henîf şewitandin. Makîna Usta Şêx Evdilezîz li pîşa mala Şêx Henîf şewitandin. Yanî ê bi me re dida û distand yanî hemî zirar bi keyvan kirin. Ax, ax, awînê Nûrî ji bîr nakim. Awînê Nûrî ez ji bîr nakim. Şêx Henan û Evdirehmên di mal de kuştin, ewa teleqe lê ket û mir. Û ji ser xanî de Şêx Henan avêtin erdê, însanê mirî mera davêje erdê. Piştî ew komkuja çêbû, niha nifîsê me tune ye û zarokê min ji xwendinê mehrûm bû. Sê keçê min dixwendin, hersê ji xwendinê mehrûm bûn. Û kurê min Şêx Henan kesî newîrî pêşmerge banîna ser ziman, Şêx Henan kurê xwe hanî min û Şêx Henan va. Ez xaşim im Şêx Henan miriye. Me hanî li Rimêlan, me kir Kurdistanê giwerê bû pêşmerge bê. Du kurê min pêşmerge ne. Di şerê DAIŞ de, li şerê Şengalê kurê min heft roja di hîsarê de bî. Navê kurê min Mesûd Henan Şêx Hesen e û ê din Şêx Bekir Şêx Henan Şêx Hesen e. Du kurê min niha di nav leşkerê roj de ne û heya em xweş in û heya em sax in e. Em li dû rêbaza Berzanî ne û em li dû Berzaniyê nemir ne û kurê min Mesûd di firqê jîn de bî û em hemî kurê min yanî zarokê xwe kirin rêya partî de. Nûridîn jî Libnanê bî û Şêx Bekir jî û her da karî partî kirî û min keça xwe navê keça min Dilşan e me kir rêya jinê meselen rêya partî meselen pêşkevin kurdetiyê em dehw dikin em me doy dû kurdetiyê me doy dû rêya Berzaniyê nemir ev sûcê me ye li eno em di rêya Berzaniyê nemir de ne vana ji bo vê yekê dadû me. Û mala me xira kirin, talan kirin û gî şewitandin û hedimandin. Ewwel komkuji li Sûriyê li Efrînê çêbî malbata me bî, mala min bî, malbata Şêxlero bî. Piştî wê Arta dest bi komkujiya kirin li Birc Evdelo, li vira, li vira, li wira, li vira, li wira di Dêrîkê re derketin, li Cezîrê re derketin. Yanî li hemû dera komkuji çêkirin. Li Şiyê, li Amûdê, li Birc Evdelo, wek Nesedirîn Birik, wek Nesedirîn Birik, wek meselen li Efrînê, li Şiyê, li vir de, wê de evna giş şehîd kirin. Xortekî emrê wî 18 sal e û li Efrînê helaq dişixilê, gotî mala Xalî Şêx Henan zilme nana kirin. Mala Xalî Şêx zilme nana kirin, ev nefer jê kuştin û mala wan xira kirin. Ew xort girtin ji êvar de lê dan heya dinya bî renî. Xort rakirin, nebirin xesta xwe jî ku bibin tirka. Û elhemdila rast min sê şehîdan e, rast min sê şehîdan e, bes em pê serbilind ne û em pê rêya Barzaniyê ne mirine û înşallah xwîna wan jî li erdê namînê û ez di heqê xwe nabûrim, heqê min ez dixwazim were meydanê. Banga min ji Serok Mesûd heye. Banga min ji Serok Mesûd heye, xwînê şehîdê min li erdê nemînê û kurê min, du kurê min nav pêşmerga de ne. Û dîsa ez mistehed im kurê min her di li vira berevanê bikin û ji biçûk de heya mezin em giş berevaniyê Kurdistanê ne axa Kurdistanê pîroz. Û ez Mesûd Serok Serok Mesûd pîroz dikim û ez bejna xwe û serê wî û ez silav dikim û bejna xwe jê re ditewînim û malbatê şehîda giştika Dîsa malbatê şehîda Egişa silav dikim ji Amîdê de heyiyayê çi Efrînê, mentîqa Efrînê 366 gund in. Û keşî min ji bîr kirî qusîra min biborin. Xwedê rehma xwe li şehîda gişta kê û li Barzaniyê nemir kê û li zarokê min jî kê û bila heqoyê qiçkê min û zarokê min û şehîdê min li erdê nemînê. Şehîda gişt çar parçe Kurdistan. Xwedê rehma xwe li şehîda giştika kê, Pêşmergê Roj û ê Kurdistanê, çar parçe Kurdistanê û komkujiyê bi destî PYD'ê çêbîne. Xwedê rehma xwe li gişa kê û her yekî zalim Xwedê heqê wî bidê û înşala Xwedê Efrînê me jî vegerinê ji wê zilm û zorê xilas kê. Înşala bi ê Xwedê em gi vegerin ser ciwarê xwe, Xwedê emrê serokî jî dirêj bike înşala û ez qeneta Arkê ez zor spas dikim û her sal me ji bîra nakin, me tînin bîranîn û salvegera me ji bîr nabe û tînin meydanê. Rad û Rad û Rêbaz jî ez silav dikim û hemû kesî û rêxistinê ENKS'ê li Dihokê û Hewlêrê ez gişa silav dikim. Rêxistina partî jî ez silav dikim. Û zor spas ji we hemî. Ez Şêx Emîn Ebû Barzanî me ji gundî Şêx me. Ez endamê partî 47 sal de me. Ez di 73 sal de eltîzamî Hizb Partî Demokratî Kurdistanî Hikûmetê Ereba di salê 71 de 50 50 mehê eyarê dîsa cerîma konî serî me bi destî Hizb Be'es Şev saet heşt û nîvo hicî mala Şêx Me'm kirin, Şêx Me'm û Lêw her du kuştin. Bi destî Hizb el Be'es. Li dû re Hizb Çêbîl û Hizb el Umal Kurdistanî, Hizbê pkk. Wê wextê ketin bi ço û çemo, bi gunda, deran. Hatin bi cem me jî şerê tê kirin, şerê Merîl Qebadayî, şerê Berzaniya kirin. Şerê Partî Demokratî Kurdistanî bi qiyadetê Serok Mistefa Mele Berezanî. Di salê 2012 meyê heftê çarî hefta saet 12 û 20 deqa hicûm mala Şêx Henên kirin. Kîne nekînin bo pkk ne. Xey neq belay sebeb webna Berzanî ne. Çûn mala xwedayê bi hezara. Ê ez çûn bixwim çûndî min cî ye 10,000 meriv hat. Heta sibê saet şeşo saet hefta. 10,000 meriv kom bî û hicûm dikin. Îro tê jî rihem olan bê re tune ye. Bes hicûm dike. Em çûn em kêne malê şehenê me bernadin. Nêlin em herin. Kesî bernadin. Bes ê di hevalê di xwe berdidin. Bernadin û çolê jî Şêx Henan kuştin, du kur gêndî jî kuştin, mola gêndî jî xira kirin, ogir berdonê, wanê Serok Mesûd Berezanî pîçiya xwe kirê, got nabê şerî birakujî çêbibe, me qirara Serok li erdê nexist, me got xeyr Serok Mesûd Berezanî çi qirar dîne em ser qirarê Serok re ne. Serok Mesûd Berezanî wesand qiyada wana. Hatin, bira rûniştin, gihîştin îtîfaqiyê, xelas xelas. Çûn gihîştin bi ser avê ew qirarê ser erdê re. Em Şêxler û Şêxler hemî em xortî ne ser rêbaza Barzanî ne. Heqîqet hebe. Emînê Şêx Gulîn di salê 73 de hew jî girtin. Emîn Şêx Gulî di salê 73 de hew jî girtin. Kenanê Egîd bû, Ebdela Mela Elî bû, Hecdehomê Mîro bû, Mihemed Nezîr Mistefo bû, Fexrî Misto bû. Mihûm qiyada partî tev da û ê di mentîqî jî revîn xwe çê da, xwe kirin çê, xwe nedan dest hikûmetê. Ez a dixwazim Serok Mesûd Berezanî xwînê her yekî şehîd bi destî wana hatî kuştin li ku dibe bira bibe. Bilo Bûşê bar ew nake yanî misaadê wano bike. Misaadê şehîdî ê şehîdno bike. Û ê min jî kurê min Îdrîs di salê 2013 mehê dihê hew jî hatî girtin. PKK girt salê 2012 mehê hefte çorî hefto. Esna mala Şehên we bûye. 28 roj kirin heftê, 28 roj şûn de girtin, kirin berdan, bi qiyadetê serok berdan ha. Êne serok berdan, serok Mesûd Barzanî. Necmî û Bernezan wî pîça xwe kirê, got şerê birakujî na çê bibe. Dew 28 mere ji aîleyê me û ji gundî Obrazê malê Şêx Nesên girtin, kirin hefsê. 28 roj şûn de Li şûrê Serok Mesûd Berezanî berdan dudî ro kurê min ser riba girtin. Hin kurê min jî heta niha hinda ye, Îdrîs in bî xwe. Îdrîs kurê min e, kurê Şêx Emîn Ebû Berzanî ye, hinda ye û çar zarok xwe ne û pîreka xwe jî hey niha Ursa mane.